Em li ser vê pirsê berdewam dibîn. Girîngiya beşdarîkirina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesûr Barzanî di Korbenda Cîhanî ya Aborî ya Davos, herwiha karvedanên erênî li ser rogeha siyasî û diplomasiya hem navçeyê hem Kurdistanê hem cîhanê min mêvanekê ye, birêz Şirîn Ebdurehman Dîno, endama pêştir ya Parlamentoya Iraqê li Zaxo ez bawerim dê digel me bîtin. Şirîn Xan êvar baş. Destpêkê vexwendina we çi ye ji bo girîngiya beşdarîkirina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di Korbenda Aborî ya Cîhanî li Davos? Êvar baştir, êvar li hemî bînera baş bitin. Sopas bo qenatê we yê 24. Giringiya seredana Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beşdar kiriye bo hindê bo çendîn panela de bo em bizanin bo hindê ku xizmeta Herêma Kurdistanê Ber wejiyandiya Herêma Kurdistanê ye. Çendîn wara de, mecala de beşdar kiriye, çendîn dewleta mişareke kirîne. Taybet ev munteda ya nûke ya 2022 yê giringtirîn munteda ye wek ku îşare pê dayî Klaus serokê muesisê vê muntedayê bo hindê ku çendîn arîşe û asteng hatîne pêş. Ew jî herba Ukrayna û Rûsya ye û ya ku ya ku nesaxiya Covid bî û nûke ya nesaxiya derketî ya nî ya meymînka ye û ya menaxê jî ya menaxê alemê ev rûke ev jî astengeke roj bo rojê wê astengayê quwettir dikevitin. Ji ber hindê ewî jî îşare bi hindê daye ku ev muntedaye Giringtirîn munteda ya ji destpêkê heta nûke. Serokê Herêma Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê beşdarî kiriye bo hindê çendîn tecrube û xizmetê wergirit ji çi ewan dewleta yê di gelek mecalata de destkeftin û destxweveyna te ne çi warê emnî bitin. Tekîd ev munteda ye bo hindê ye pitir ya ser mistewaya alemê ye girêdayî ye pitir bo hindê bo Warê yê aborî ve ye û yê menaxî ve ye û yê zîraetê ve ye. Belê cewanibê dî jî nayên îlxakirinê wekû yê emnî ve û xasatan Herêma Kurdistanê em dizanin evrûke çi di wet'î de dijîtin. Ew girêdayî bo yê dewletê ve ye ew dewleta evrûke emniyeta wê ne ya misteqir e û kontrola wê di destê xelkekê dî de ye. Em jî me bivêt me nevêt em Herêma Kurdistanê girêdayî ne van dewleta ve yê dewrûber jî wekû dewleta Iraqê jî em dibînin wet'ê wê yê Ne misteqil, ne yê emnî, ne yê siyasî, ne yê iqtisadî, ne yê îctîmaî tesîr me bivêt me nevêt li Herêma Kurdistanê têtin kirinê. Tecrube em ji wergirin ji van dewleta evê çendî mecala de pêş ketîne. Mecalê zîraê bid, mecalê emnî bid, mecalê iqtisadî bidin û her ev dewletên iqlîmî ji gelek evê dewrûberê me ji eda Iraqê em bi sehet kenê ewan dewleta ji kontrol ser wan nîne yanî ew ew dewlet jî her mawê xwe li Iraqê dikin û tesîra wan heye ser Herêma Kurdistanê. Çavdêriya serkirdê Herêma Kurdistanê em dibînin em ji gelek dewleta wet'ê me evrûke yê amin e, wet'ê me yê pêşketîtir e. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çendî serkeftê mezin evrûke bi dest xwe ve înadîne. Em çi bêjin çavdêriya Serokê Barzanî û çavdêriya her serokê hikûmetê û serokê herêmê yanî qiyada partî eşên bêjim evrûke dewrek bariz hebûye li Herêma Kurdistanê wê tecrûbê jî bigehînit xelkek dî û diyar kir bû xelkek dî çawa em şên ser van destkeftinê mezin me bi dest xwe veyna evrûke em çi bikin van destkeftina em bişên biparêzin û em bişên biguncin gel Iraqê jî û gel ev dewletê Em weke Herêma Kurdistanê çi bihête kirin? Şirîn Xan. Pêwîst e Herêma Kurdistanê çi biketin weke te amaje pê kir ku wan destkeftane biparêzît û Herêma Kurdistanê bibîte beşek ji çareserkirina krîzên cîhanî mîna Serokwezîr amaje pê kir, krîza hem siyasî ye, hem krîza xorakî ye, krîza enerjî ye ya keş û hewa ye. Pêwîst e Herêma Kurdistanê çi biketin? Çawa dibîte firyatresê beşek ji çareserkirina van krîzan di cîhana pêşketî de? Belê. Ekîd ev dewletê beşdar bîne pitir ji 500 dewleta 500 yê siyasî yê hemî mecala de îxtîsasê wan. Ev rûke xibre û tecrube hene. Destkeftiyê mezin îna dîne em bizanin çawa dê şên. Dişên van destkeftiya biparêzin. Her çend delvêrê ji ev fedl digihêt ser qiyada me, qiyada Partî Demokratî Kurdistan. Ev rûke e bo nimûne em sehkinê Serokê Herêma Kurdistanê şiyayet van çendîn alozî û eqd û çend asteng hatîne pêş Herêma Kurdistanê ve û taybet Partî Demokratî Kurdistan. Ev rûke Serokê Herêmê şiyayet Wextekî kêm det, mawekî kêm det, çend saeteka de şiyaye bo hindê ku mala kurdî rêk bêxitin, bigihêt îtîfaqî. Ev e cihê ser bilindahiya me hemî ya serkeftinê di mezin in. Ev e partî şêti bi dest xwe ve bînitin ev rûke ew alozî û ew asteng bi wextekî kêm de şiya çareser bikit û keyfa xelkê xwe bînit. Nefsa wextî ji wextî de jî em dibînin her serokê hikûmetê jî Ev e ne cara êkê ye beşdarî di van munteda de dikitin yê alemî û gelek di welata de serkeftin dest xwe ve îna diye bo hindê ku şiyaye serkeftina Herêma Kurdistanê di van wextê gelek berteng de heger em seh kinê zirûfê Herêma Kurdistanê gelek meeqedtir in gelek menteqê dî û gel hindê jî em dibînin her nefsa di wextî de jî em dibînin menteqet amin û îstîqrarê Herêma Kurdistanê fedl ev e dîsa digehêt Serokê El-Efû ke hêj Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê şiyaye xelkê Kurdistanê nîşa wan xelka biket ev xelkê em bêjin yê pêşketî dewletê pêşketî û yê gelek mecalate yanî şiyane gelet wara de gelet mecala de pêşkeftin înadî ne mecala de pêşketî ne em her du la şên îstîfadê ji her ê ku du bikin çi Herêma Kurdistanê be çi ew be yanî şiyaye Herêma Kurdistanê Nîşa xelkê bikin, nîşa alemê bikin. Belê. Şirîn Xan, bi hukmê vê çendê ku tu endama parlamentoya Iraqê bûy û di nava xelkî de bûy, bergirîkara mafên xelkî bûye. Eger behsa vê yekê bikin, ev ekîd girîngiya beşdariya serokê hikûmetê di korbendeka hosa li ser astê navxwe, li ser astê cîhanê girîngiyeka zor heye di aliyê siyasî, diplomasî, aborî, pîşesazî, bazirganî. Di bo xelkê Herêma Kurdistanê lewaneye niha hawlatiyek temaşeyê min û te biketin, bêjîtin girîngiya van corên seredanane bo xelkê Herêma Kurdistanê çi ye? Xelkê Herêma Kurdistanê çawa sûdê ji van girîngiya beşdarîkirinê serkirdatiya siyasî, taybet Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di van corên korbenda de bibînîtin? Girîngiya wê ew e ku wê terîf diket xelkê Kurdistanê bo xelkekî biyanî. Wê terîf diketin xelkê Kurdistanê îdbata wicûda xwe kiriye evrûke. Xelkê Kurdistanê dayr medayrê wê dewr û berêt wê, wê dijatiya Herêma Kurdistanê kin. Gel hindê wê diyar diket bo xelkekê wê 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 îşarekê hindê ditin mescekê bo xelkê virê dikitin bo hindê ku ev Herêma Kurdistanê ye. Şiyaya xwe ber DAIŞ bigirit, şiyaya xwe ber Heşda Şe'bî bigirit, şiyaya xwe li ber yanî lawaziya aborî bigirit, şiyaya xwe li ber van dewletên îqlîmiyê rojane tehdîd li me tên kirinê û sarûxat avên Herêma Kurdistanê. Ez dibêjim ev e ne kêm e ev rûke Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê diyar bikit bi wê xelkê em çend xwe ragirtîne, me çend îdbat wicûda xwe kiriye, me ne bi sehlî jî îdbat wicûda xwe kiriye, me bi zehmet û bi xwînê îdbat wicûda xwe kiriye, bi qiyadek hekîm ev rûke me îdbat wicûda xwe kiriye, me şiyaye xelkê xwe em rêk bêxin, me şiyaye em bû xelkê xelkekê dî yê biyanî em çend xwe terîf bikin, em diyar bikin, me serkeftin îna de bi nîdalekî zehmet Gelekî yê ya mueqet meşiyaye em wan girêka vekin. Em em gel xelkê biguncin. Em bêjin em ji xelkek in, em ji şe'bek in, em ji em me hiqûqê xwe divên, em me demokratiyet divêtin. Çend pêkvejiyan heye li Herêma Kurdistanê. Ez bawer nakim menteqek dî yan xelkek dî wekû Herêma Kurdistanê bizanit pêkvejiyan çi ye. Ne daxilî Herêmê Kurdistanê heta Seranserî mistewayê Iraqê jî em dibînin. Ev e gelekî muhim e xelkê me yê şehreza bit û yê waî bit û yê bizanit ev rû ke ew jî bêjit bo vê Herêma Kurdistanê kerem kin werin ez bo we çi bikim. Temam Şirîn Xan. Bila dawî pirs ev e bîtin. Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li destpêka beşdarîkirin di Korbenda Aboriya Cîhanî ya Davos got, Ez li Davos im ji bo gihandina dengê Herêma Kurdistanê, dengê Hikûmeta Herêma Kurdistanê. Kewate ta çend giring e hêz û layenên siyasî, xelk, giştî, piştevanê hikûmeta Herêma Kurdistanê bîtin bo vê çendê ecindayê van cure kobûnewane, van cure civînane, van cure beşdarîkirinane bi asanî bihête cêbecêkirin li Herêma Kurdistanê weke te niha amaje pê kir. Belê, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê wekû cenabê te gotî hatiye dengê xelkê bigehîne Tilwêrê berî nû ke jê min gotiye gelek ya giring e ne ya sanahî ye ev têt rêxkirinê yanî rêxkirinê bû hindê ku ya giring e ev rûke xelkê me bizanitin û xelkekê biyanî ji ev rûke bizanitin. Piştevaniya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî piştevaniya Herêma Kurdistanê. Ez dibêjim her kesek zand ev rûke piştevaniya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî emn û yanî îstîqrara Herêma Kurdistanê. Heger hat û gelek nehez hebin bo hindê ku wan pê nexweş e yanî bi ewmêd bînin ji geleka pê nexweş e gelek pê pê yê pê ne aram in bo hindê ku ev destkeftiye û çûna Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Ez dibêjim ew yê xisaret in, ew yê hindê ne ku bawerî bi xwe nînin û bawerî bi qediya xwe nînin, nehatîne bo hindê bo dîfaê ji Herêma Kurdistanê bikin. Ez dibêjim ev e mesceke ya gelekî giring e. Em hemî êk bin, em bişên van destkeftiya parêzin, em piştevanê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bin, piştevanê Serokê Herêma Kurdistanê bin, piştevanê pêşvebû çûnê bin bo hindê ku rixne ji her cihekê bêt kirinê. Bêt wergirtin yanî îzafeke bo me ne bo hindê ku em ev van destkeftiya ev van boçûna vê rêzgirtina dewlî bo me vê rêzgirtina dewlî ya van dewletêt pêşketî dewletêt yêt dewletêt yanî xudanşiyan dewletêt êkê û duwê û belkî siyêt alemê de evrûke rêzgirtinek mezin bo serokê hikûmetê wê digiritin. Ez bêjim bo hindê ku her rêzgirtina serokê hikûmeta Herêma Kurdistanê rêzgirtina hemî Kurdan e û rêzgirtina Herêma Kurdistanê ye. Îca eger bêt û em hemî êk mala Kurdî bi êk rêzî em bizanin bo hindê ku ev e berjewendiya me de ye, berjewendiya xelkê me de ye, berjewendiya wed'ê me de ye da em bişên evrûke destê xwe bikin destê êk de û em hemî harîkarî hikûmeta xwe bin. Ez dibêjim teqsîrî nehatiye kirinê eger kêm û kasî ji hev in hemî dinyayê wê heyn. Bes bi rêkekî, bi şêwazekî yanî bi rixnekî yanî îstîfadê em ji êk û du bigirin. Ne bo hindê hicûm bitin, bo hindê min bêtin wed'ê wed'ê Herêmê Kurdistanê têk biçit hemî dê têk çin ne Partî Demokratî Kurdistan dê têk çitin. Bêca bêtin xelkek waî bit, xelkek şehreza bit, xelkek berî baxivit, gelek tefkîrê bikit bo hindê heta ji nîka teqîmê bikit û bizanit çi divêt xelkê me. Ez li wê baweriyê me xelkê me xelkekî ne ji xelkêt dewletêt pêşveçûyî kêmtir e hizir û bîrêt wî û yê piştevan e bo hikûmeta xwe û dê piştevan bin bo hindê em zêdetir destkefta bi ser xwe ve bînin û her kesekê nehez bitin şermê ji xwe bikit sehkit van dewletêt pêşketî û dewletêt mezin çendîn rêzê li vê qiyada Partî Demokratî Kurdistanê digirit. Zor baş e. Ekîd ev piştevaniye û ev rêzgirtine ne ji valahî hatiye. Hindê hatiye nîdala wan ya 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 têr ya ya zêde xebat kiriye bo xelkê xwe. Xelkê dinyayê jî ez dibêjim şehreza ye yanî ne mucamelê gel me dikitin. Ev rûke bi hemî quweta xwe wê de'ma me dikitin, bi hemî quweta xwe yê rêzê li me digirit, rêzê serkirdên me digirin. Çimkî zanitin ev rûke Çend herêm parastiye. Parastina herêmê parastina eqlîmî ye, parastina çendîn dewleta ye, heta parastina Brîtanya û Emrîka û gele dewleta ye. Ji DAIŞ û ji Heşda û ji û top û teyarêt wan yê rojane bû ser herêma Kurdistanê. Her me dîtiye û îşala dê xwe li ber girin û dê serferaz û serbilind bin. Temam Birêz Şirîn Ebdurehman Dîno, endama pêştir ya Civata Nûnerên Iraqê li stûdiyên me li Zaxo tu digel me bûyî. Gelekî spas.